Erê rast e, rast e. Ama civata me metê û beroşek bînin ne dûkek ne bêhinek ne tiştek hiç bêhin naye nakeve hundir wê wê de ji ber ku ew beroş hemû di hundir wê wê de dimênê. Erê rehil mawî. Meyna deqekê bi sekna ya navê çiya me beroşa xwe girt kêliya dî bi rastî piçikekî hê ev ser çikayê ve nebû me piçikî jî ez tirsim rastî sorin ji cem min e ne ji beroşê ya ji ber wilo piçikî qelpaxa wê taqilmîş bû û mut pêl ha vê dê kir û heta em çê kir berê dehê de bi sekna Ein Moment bitte û heta min devê wê girt wa xwarina me bi rastî çê bû bi xwedê eyn pêşeş deqa nema heta weke min gotî çizgiya sor hata turbo min girt û me ji ber xwe ji wexta we ocaxa xwe girt hilma wê di vê qolçika zer re derdikevî me çike çike me niha me ez pê lê jî kim hilmayê hindik maye ku de hûn dibînin. Zdiham re beno stirsam dîsa Xwedê. Hilmayê hemi derket me me hê hinek maye. Me. Min fêhm kir, min fêhm kir ema ema zû ve min girtiya ez ê hewa wê derxim da ez devê vekim. Dibêjî Xlas ma. A a xilas xwarina me ez dixwazim vekim. Ama ew tişk dikevê hilm hilm diçê wê de halo. Çi dikî? Ez dixwazim hilmayê derxim zê devê vekim. Çi dikî? Dibêje çi? Dibêje çi? Min fêhm nekir. Te çi kiriya? Kocht sie zum ersten Mal mit so einem Topf? Ya bi rastî a piçekî ez ji dudukliya tirsim ema bi rastî ev beroş neyê duduklîna. Çikekî aslında hîç ne bê mehşerê ye jî ema ez wilo xwe jê bitirsênim. Sorin ji cem min e ne ji beroşê ye. Kam berê wê bidine vir em çima dine berê hemû kete mitfexa min de ew hilm. Ê wilo ye hemû tişt pêşî wexta em ho ya hemû tişt li dinyayê wilo ye. Ku hûn tênin heta hûn bi ser ve bibin. Hûn çine îşekî jî heta hûn bielmine wî îşî. Hûn çine cem yekî xerîb jî heta hûn wî nas dikin. Beroşî tiştî wilo na. Mesela heta em ho got tênê em ho bi ser tişkayê ve dibê çekî wext lazim e. Te carekê dua got em ho xwarina xwe dua de çêkir zaten em ho dielimê. Em ên ha vekin me neh tê de çêkiribû. Çiya? Ku di hewa wê gelekî berda te na di hewayê hemû berda. Êne temam ez ê vekim zaten. Erê ama divê te hêviya hewa wê bisekinî gerek deh deqa û ji xwe re hewa xwe berdê. Kaka min ê hewa xwe berda ev 20 deqeye jî min mirandiye. Ka ka baka inşallah goştê te ev me bê keliya. No no goştê me zanim keliye keliye çê bûwe xwe nam helisiya. Ez zanim ji ber ku ez pê zanim. Deqekî. Bismillah. Ma ez hewayê hemûyî dernexim? Normal ez hewa wê hîç dernaxim weke wê rojê min ji te re got ku ecela min heye. Erê. Xwana min keliye ji ber ku min xwe nexwe min me bi hemdê xwe dida kelam min ji xwe rê de bi hewayê ve. Ha. Ama normal nanê. Yanî hewa tê de jî bêm ho karê vekê. Xwarinê Girtiya. Derket derket normal da me dîsa bêlê dikim hewayê heya. Çiya? Erê wala hê nîviya. Okay. Ê tamam deka heta em ê li hêviyê sekinin. Normalde wek em gotî ku ecele ew hebê hûn karin pêlêkin hewayê derxin ema ku ecele nebê hûn ê sekinin dîsa ev ev çizgiya sor heta dîsa li gêrî veger yanî bi şûn xwe ve vegerê. Mesela mey me xwe tama xwarin lê gir kir ew çizgî pêşî hate heta bi tor bû û ney de sekinin dîsa heta ew çizgî dîsa bi taliya xwe ve de vegerê î de nûka devê we nê dibêjê ez devê min hûn karin vekin dibêjî karê hûn karin vekin hat. Ez dibêjim ya min çêbû mesela va vê qasî va ez kelênim ev pênc deqê min e ser êgirin ez ê niha binê ocaxa xwe girim. Meyzê aha ser û pê heta niha du deqa em ştexilîn aha çê jî kir feqîr. Ser û pê meyzê binê ocaxa xwe girt ev xilas. Ha. Yanî ser û pê normal got tu beroşê dî de çê dikê bi du saeta tu dikelênê. Erê rast e. Heta ku biçe bêhna wê nakê. Bêhna wê ne kevê hundirû de û ne ne hûn pê re çîp dibin yanî. Jûlo min jî li balkonê bi rastî çêkir min got daqine ewlo hilmilm jî nekevê xênî da û hem li balkonê xweştir e jî got halo ocax ke me ho hebê me ji xwe re li balkonê deynê bi rastî min ho karî gelek tiştê xwe li ser çêkê. Erê. Direkt banlayan bağlanıyor yani şey. Bilmiyorum. Tên ha nênê û hêlê na. A min na min ez ê vêce wilo sekinim heta heta werê Erê. Kahê de xendike deqekek ez ê niha Tamam. Buradan küçük. Çi bû te got çi? Dibêjî çi? Çima çû? Ez hatim ji ber ku min dixwest mezin Ha asê aso okey okey. Wilo çêtir Erê hewa hûn ya wê jî dibînin. Beroşê me jevin wala çi xweş. Lître, sê lître, sê lître û do û do û nîv û du lître ev qelpeq li hemû ji peroja tê. Lûlû dibêje du kochst über eine Stunde canim benim na ma nav saeteke zanê me bi xwedê me ne me qemera girt navê çi ye bi xwedê eyn ev belkî heft deqa dom nekir beroşa min yanî ew ji we re muhîm e bê vê çend deqa dewam kir xwe me vekiriye em bi we re diştexilin yanî min girtiye binê wê û zaten binê wê girtiye yanî hê ewnî dibînin yanî ne ku über eine Stunde kochen dike. Xwe diştexilin yanî beroşa min girtiye wela ji xwe ez devê navekim niha erê min jî bi xwedê eyn en fazla heft heşt deqa pê xistî ma o. Û ev çizgiya sor hate heta ha vê derê ez ê ez ê vekim nor deh deqe ne deh deqa derî de tê girê binê beroşê. Erê te fikir Lûlû yanî ne ku ji ber gof saeteka ocaxan pê xistiya en fazla bi xwedê eyn şeş heft deqa nema yanî ew ocaxan pê xistî nema. Lê me qemera girt û ez çûm bi Xwedê heta min savara xwe ew hazir kirin. Min got ez ê di ber re savarê çêkim û wilo ji ber wilo û beroşan weke min gotî Umûd piçikekî ev der pê li vê dugmê kir heta min çêkirim edila û girt û yanî piçekî dom kir wilo ne got yanî bi saeteke pê xistiya. Heve mesele ya ya ez ê şeş û nîv. Piçûk, setê piçûk û setê mezin ez ê wana kê. Tamam. Ez karim hinekî behsa wan jî bikim. Ya ew ha ew Meryem xwediya wa ye ji wê bipirsin di dibêjin mafiyetê ya çi ye li wê bigerin ew ê ji we re bêjê. Yanî. Setê wana kê ne Sabî din û li çi lîtrê bixwest mesela ev şeş û nîv e ev qelpaxa mezin e. Qelpaxa 24 santîm e. Li şeş û şeş û nîv lîtrê li heşt lîtrê tê li şeş û nîvê tê û li pênc lître tê û çar û nîvê tê û sê û nîvê tê. Ev qelpax li hemû beroşa tê. Hûn dikarin bi vê qelpaxê di ara 15 deqe de hûn sê xwarina çêbikin. Erê rast e. Hûn ê ji bêter bin hûn ê kineya dî de ji hûn de hûn kineya dî de ne. Erê wilo ye rast e. Ne weke dûdûke hinek hene dibêje weke hemû beroşan e ama ne weke hemû beroşan e. Yanî we dikûjan beroş dîtiye ku qelpakek li hemû beroşan tê. Zaten ev ji bo milet ev enteresan e. Erê rast e. Hemû beroş hatin. Û ev jî eva ku niha me serûbêdê de çêkirî ew nake qezbaxa piçûçka li 4 lître tê, li 3 lître tê, li do û nîva tê, li doa tê. Ew jî li hem qelpax li hemû beroş hatê yanî seta piçûk e ev û ev seta mezin e. Berfîn dibêje hê de deqekê Meryem Berfîn dibêje warum sie nicht ihre Preis dibêje çima perê wan nabêjî? Çünkü yasaqa em nikarin di sosyal medyayê de em fiyata paylaşmış kin yasaqa fîrma me bibînê ji me çik nake dibêje kê fetê Yani privat lê bigerin privat lê bigerin wê ji we re bêje yanî ne hewceyî camî ayna dim hûn nikarî tiştî halo bipirsî. Ev fîrmakeke mezin e 60 salî ne ev beroş 60 sal ev beroş hene û 60 sal jî bi milyona têne firotin yanî ne bi yeka dua bi milyona têne Rast e firotin. rast e. Û te îro li Almanya, li Hollanda, li Belçîka, li Hawîdir artıq li Tirkî bîle li îsal li çend sed firotine Tirkî. Li Tirkî satişa me nîne eme însanekî ku ehlê wî li vê dê hebin ji Tirkî bixwazê ehlê wa ser navê xwe ji xwe re bikirin em wa wilo difiroşin wekî îro Berfîn canim ez jî ez jî çavê te maç dikim ser çava gelek spas heta te xweş re bî. Erê wela. Mezê heta ku em diştexilin heva 5 deqe ji çênebin mezê çizgiya me hino hino xwe di berdê xwe re em ên hake zaten canlı canlı ez ê goştê wê nakê şan we dim. Lîdî ha ew xwediya wa ya ew xwediya beroşa ya evan ha di caniyayê nam de Meryem navê jî Meryem e. Navê çi ya her ne ser rûpela wê û ez ê reqema wê jî deynima bin lînk di navê çi ya ma ma navê çi ya lînka wê heye di di qenalê me de. Her ne serê lê bigerin ser Instagram wê nû reqema xwe jî numera xwe jî dê wa. Û hûn ê pê re ew jî kurmanca bi Xwedê û bi tirkî jî zanê bi ew hemû zimana wê ji we re bêjî weke min gotî ew xwediya wa ya. Erê wela ne ez im yanî. Û beroşê me bi texsîta jî çêdibin hûn karin heyvê 50 ewroyê 100 ewroyê bidin û bi texsîta ji xwe re salekê de texsîtê wa xilas kin û ev beroş nihakê însan ji min re yas dikin. Yani dibêje kî beroşin çima bi fiyetê ne çima Îsay gelîlo vartê vartê pa min nûtin ez vek divekim beroşa xwe. Ez bezê bir ha beroşa xwe vekim. Metalê va beroşa ne normal metalê weke beroşê dîne Ya. ew nake paslanmış nabin yani zincar nagirin xera nabin û ya en önemli sağlıklı ne çünkü metalê va nake ji platînê çêdibe ew platîna ku dikine kabokê însan de wexta kabokê wa Yani dibêje qalîta va beroşa qence ne weke normal in ebeden zaten mo wa dibînêm ho zanê go qalîta wa ya qence bi rastî jî. Vê beroşê hûn îro bikirin hûn heta heta jî hûn ê Yani sih salî jî ev beroş cem ho dimênin 50 salî jî dimênin. Seh sal garantiya wa heye. Erê rast e. Cembelê wa biçikin. Binê wa nake xerab bibe ew ya wa nake kaybetmişke di wê nake di fîrma ji wer çêdike ama ha ava serê wê nake elektronîk e ji ber ku elektronîk e du sal tenê garantiya vê ya serê wê hene wekî dî seh sal garantiya beroşa heye. Erê rast e. No no xebera wê bi rastî ji qalîta wa bi rastî zaten min ho li wa dimeyzênê min ho zanî ku wê qenc in. Mesela ev beroş û ev ji ku weke hev in? Hîç ne weke hev in ya mesela me binê vê binê ya min ho zanî ne eynelîkî ya ne ya qenc e. Ama ev na maş roka eynikê min ho xwe tê re dibînê ebeden. Mezê kat yani wexta ku tûnin destê xwe bîne herin dê demirê wan bîne xwe. Jilo na sincirin. Beroşê normal sincirin kêr nayên yanî. Fiyetê xwe nake di di enerjiyê de yani ceyranê salekê de en fazla du sala de heqê xwe heq derdixin yani beroş sere tê belaş. Erê rast e. Ber ku ceyranê ê ka bayê min av îro niha min xwe lêna serê çi Xwedê me feqîrê serûpê lê gir kir hewa min heta niha heta em diştexilin wa serûpê xwe mirandiye jî. Yani ev beden. Hata vir ez ê vekim 10 deqe çênebûne hê 10 deqe tam 10 deqe ne yani dînen ma wê. Erê rast e. No no bi rastî baş e. Ya min jî baya dînlenîş bû. Cizgiya min hate sonê jî ez ê beroşa xwe vekim vê ce Meryem. Ka ema ez dixwazim ku ew dera ha jî bibînê ka ber Umut werê qemeram nêzîkê daqena ew jî bibînin. Bi rastî ez dixwazim şanî wan jî dim ji ber ku YouTube canlı yayına min vekiriya. Ez dixwazim ku ew jî bibînin xwana me. Min nehk çêkiribûn ya îro. Min bi Xwedê bi şiklê diya xwe çêkirin ebeden min sîr û birinc kire nav wa da û min goştê dewêr xistibû. Goşt jî bi Xwedê du saeta divê bikelî. Ama Em gotîm nehkê xwe şeş heft deqa hiştin min mira bin wa. Tamam deka ez Tamam deka keçê hêt ez vêca einfach pêl vê dugmê kim vekim na. Erê zaten me zî wexta te halo kir, me zî ketiya xwe bigirim, wexta te halo kir ku hewa tê de bê ew nabe min zaten tu xwe çi ji bikê nabe min. Ha aso anladım. Ha na na vebû ya min mey vebû ji ber ku hewa wê xilas erê temam de ka bîsmîllah mey beroşê ba nedin einfach hildin ez wê elimî me venê nabibî waw a xwezî min beroşam navayê bibînê zê navayê ji xwedê hêm tev nedayî zê şanî wedim deqekî. Destê lew tîhê de bisekinin. Deqekî. Hêt kelî ya bi xwedê hêt kelî. Yani lûlû hê de deqekê ez YouTube tişka xwe rast kim da ew jî xweşik nin. Qirkê telefonayê nekeve nav tişka min de. Hê de. Hêde deqekê ziyade jî bi me ser bû. Niza çima? Tiştekî kanê îlî na. Deqekê. Ka ez aso hêde hêde. Ez ê niha ez ê vêce êla min feqê zê savareke xwe çêwî ji ber Tamam. Em ê niha vê ca bila ser û piyê min jî meyzêne werê turbo. Ez ê ez ê kam ê çizgiyê şanî wa de hemê heta v çizgiya sor herê turbo ez ê ser û piyê xwe mirênim. Yanî en fazla deh deqe ne. Ez ê mirênim û bere deh deqa jî wilo xwe berdê û di xilas vê devê vekim ez ê wî jî şanî we dim.